Pêşangeha binavê makîneyên Cizîrî yên Bêhempa li Îstanbulê hat vekirin. Pêşangeh ji xezkirinên robot û makîneyan ya pirtûka zanyarê Kurd İsmail bin Rezas El Cizîrî ya binavê Kitab-ül Hiyel hatiye amadekirin. Xezkirinên makîneyan yên Cizîrî piştî xebata 15 salan ji hunerhêzan re hat bahev. Bi dehan îcat û amûrên robotîkên Cizîrî li Müzexaneya Unique Expo'ya li İstanbulê têne nîşandan. Dîsa ev xezkirinên Cizîrî ji bo teknolojiya roja îro pir girîng têne dîtin. Di vê pêşangehê de nêzîkî 100 sîstem, robot, demjimêr, pîvankeş mirov dikare bibîne. Her wiha ev pêşangeh dîroka mekanîkê dide ber çavan. Danêrê pêşangehê Mehmet Ali Çalışkan ji bo dengê Amerîka behsa pêşangehê dike. Çalışkan dibêje ku mêvanên werin vê pêşangehê dê çîrokekî mezin guhdarî bikin. Sergimiz Cezeri'nin mekaniğini... Ev pêşangeha me pêşangeheke pir girîng e got mîkanîka Cizîrî tê navenda xwe û dîroka mîkanîkê dide nîşandan. Dîsa Çalışkan diyar dike ku Cizîrî ji bo dîroka mekanîkê mucîdek û hunermendek pir girîng e û wiha axaftina xwe berdewam kir. Dema ku em li van makîneyan dinerin em dihaya Cizîrî dibînin. Ev diha li ser mîkanîka îro bandoreke pir girîng kiriye û bandora Cezîrî li ser afirandin û çêkirina gelek makîneyan di roja me ya îro de heye. Zanyarê Kurd û li cîhanê ji navdar Cizîrî beriya 80 salan li Diyarbekir û Heskîfê di dema Artûkiyan de 26 salan ser endeziyariya qesrê kiriye. Ji Cizîrî tenê pirtûka binavê Kitab-ül Hiyel maye. Di vê pirtûkê de derbara wî de hin agahiyên kêm ya jiyana wî hene. Her wiha di vê pirtûkê de agahiyên berfireh ên li ser makîneyên wî jî hene. Di vê berehma Cizîrî de xêzkirinên pêncî makîneyan jî hene. Pêşangeh de heta 15 Hezîranê vekirî bimîne û kesên dixwazin dikarin herin serdana vê pêşangehê li Unique Expo'ya li Sariyerê bike. Min Botanî, Dengê Amerîka, İstanbul.